bêhtir te nas kin. Em herine cem zaroktiya te. Em hinekî di wa kêliya de em bi hev dû re nîqaş bikin. Kerem bike. Ez jî spasiya we dixwazim. Sağ ol, gelek spas. Zaroktiya min yanî malbata min û dayika min û bavê min û heta bira û xwe jî yanî ji xelkê cuda ne. Dayika min destpêkê de em mezin kirin, xwarin çêdikir, ti care ser xwarinê nedirûneşt me re. Daîmen wê xwedê pişt heta hemûk têr bixwin wê nûka ê ser xwarinê. Ti cara gotin ji me re nedigot. Ti cara hijêkirina wê tiştekî cuda ye. Heta niha jî ji bûka re jî wilo û ji me re jî wilo. Ti cara nabêjî me filan tiştî bikin filan tiştî nekin yan we xisar kir yan we xisar nekir. Gelekî dayika min baş bû. Me hêza xwe ji wê girtiye. Me yanî sebra me heye, bêhna me ferah e. Ev bêhna ferah me ji dayikê girtiye. Û di berê de jî yanî şixulê wê ne yanî me lê heta niha jî ez jî ez te lih dibêjimê de ez dibêjim wextê em weke te û berê bane wê wê yanî halê me nexweş bane. Av ji bîrê dibir û em zarok bûn hemû hûr bûn û werz li cihekî bû firaze hebûn xanî çêkirin ev xanî hemû ser milê xwe çêkirin. Yanî zilama wan ne bavê me av ji cêm tanî çemê me hebû bermîla dayîn heta ev xanî ava kirina. Ew halekî bû wilo jî alîkar bû her ro yanî hemal tê de bûn wilo dayika min gelekî tavê me re ket da. Xwezê wê hebû, çêlekê wê hebûn. Rojekê em neçûne nav me nekir. Ez jî û xweha min jî ya mezin bû. Şoxlê me yanî me di malê de sixret kirin bes wekî dî na ne ne mirîşkek ne elokek ne çêlek ne ew. Yê me winda dibûn carekê got em got ka here bêne. Ez çûm pêşiya gund me hemû elok û qaz anîne devê xênî min got ya dê ka ji xwe re bineqî ez nizanim ez nas nakim. Ev nabû ciya min gelekî ji me re kir.